Salav denbaş mamosta Karwan Kamil Pêtvî Êkîn. Hekî tu bîreveriya roja Valentine ev straneyayîna xare, da pêk ve berexwedînê ka mamostayî çi bû me berhev kiriye? Rey û reaksiyona boçûnê xwe bijîn ser kelimata, muzîkê û vîdyoyê û da pêk ve sekinî jî bû me di komenta da binivîsin ka klîp ya çawa bû we hejê kir hejê nekir reng, kalar, muzîk, kelîmat çawa ne û da pêk ve em tiştekî jê bizanîn da berexwedînê. Tewzîa renayê ya can e da berexwedînê maşallah dîv da hekî hetan get can e tewzîa têgehê da înare sor bû ev jî ya can bû hetange gele baş. Karê Karwan Kamil cilkî bedil bû ka sekinî têkil perîngî cilkê Karwan Kamilî jî bedil bû şêwazê înarî jî bedil bû kelîmat can in baş e hetanike maşallah. Zifrê locationê berînûke ev têkê berînûke careke dî locationê duyê yani şêwaz heke yaş min ve location here ev location. Tiştekî gelekî can bû tinê ew delbûçik û zarbêtê can bûn bes eger location bedil bibe da gelek baştir bîtin gelek cantir bît wekî dî maşallah zarbêtê gelek can bûn înare geleka can bû